Baş e. Diktor Kawa Ebdulezîz pisporê aborî ye ji stûdyoyên Kurdistan 24 li Duhokê mêvanê min e. Diktor ev dema baş bîtin. Ez ji asayîşa xwarinê dest pê bikim. Nûke li cîhanê di cara berî niha jî dema ku hîn mêvanê me bû em hindekî li ser rawestiyayîm. Şer şerê dabînkirin û parastina asayîşa xwarinê ye. Ev pêngava Hikûmeta Herêma Kurdistanê beriya em çîne tav hîrkariyê tu wê da babetê kasibkara, babetê xelkî hûn çawa dibînin bi şêweyekê giştî eger em ser rawestîn? Belê zor spas helbet babetê asayîşa xorakî ku êk ji binemayên pêkînana kabînanî ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bû gel girêntîkirina asayîşa xorakî ku Şengistê girêntîkirina asayîşa neteweyî tê telqelemdan. Ev e babeteke ew rêrewê durist yê kabîna Berêz Mesrûr Barzanî li ser hatiye avakirin. Li destpêka duristbûna vê kabînê ev rûke ya dibîte kiryar. Yanî li babetên asayîşa xorakî heger em behs bikin dan û dikak taybet genim ev e Çimekê here serekî ye bo girîntîkirina asayîşa xorakî. Dibînîn vê kabîna Hikûmeta Herêma Kurdistanê de bi dehan sayl û kogehên mezin li her sê parêzgehên Herêma Kurdistanê bo kogehkirina genmî. Ew genmê caran cotyarêt me genim lê dibû bala nezanî dê li kî ve vehewînin yan dê li kî ve kogeh ken. Kogehê bi şêweyekê standertê nîvdewletî û pêşkeftî hatîne dirustkirin û ev e jî mujdeyeke bo cotyara ku piştbestinê li ser van kogeh û saylowa bikin û ev arên yan jî aşên ariyên standert bo yekê ku girêntiya mana xoraka stratejî bo xelkê Herêma Kurdistanê bikin. Helbet ev e jî dê bîte palpiştiyek bo cotyara ku zêdetir xwe Mandî bikin ji layê baştirkirina quality û quantityê ve wate qebarey û corê germî li ser astê Herêma Kurdistanê. Em hemî zanîn rêjeya serekiya xorakî li Rojhelata Navîn hemî li Okrayna dihate belavkirin. Lê digel destpêkirina şerê Rûsya û Okrayna qeyraneka xorakî bi taybet nanî li welatekî wekî Libnanê serhilda nan bi dest xelkê neket. Herêma Kurdistanê ya Berê binyatî bû girîntîkirina xorakê stratejîk ku nane bo xelkê Kurdistanê danîtin û di vî biyavî jî de serkeftinên baş hatîne havêtin. Lewa jî ev ev peyame bi rastî cihê dilxweşkirinê ye ku êdî çavê me li deriyên sinorî nebîtin, her demê dujminekî neyarekî viya dergehan me bigirîtin, me birsî biketin, her çi nebîtin berf serbexwe ya aborî di babetê kiştûkalî û çandinê de binşîn. Gelek cara yanî ev gotine tête gotin dema ku tu diçe di nav tonêlekê de divêtin layediyê Tonêlê li te diyar bîtin ku tu dê li kî ve derkevî. Dîf lêkdanên hewe hûn hest bît yan ku em şên we bêjîn ku di van qonaxan de dirustkirina sayloan, palpiştina palpiştîkirina kargehan, wergirtina genimê cotyaran, palpiştîkirina aş û kargehên dirustkirina ya arî ev e bû layê wê diyê tonêlê ku evro nirxekê erzantir xelkê feqîr, xelkê kêm deramet bişêtin bi heman bihay, heman parey Nanekê zêdetir bibete di nav mal û eyalê xwe de. Helbet stratejiyetên durist yên îdarekirinê ew e ku hemecûrkirina jêderên dihatî bin. Êk ji egerên şikestina welatên petrolfiroş ew e piştbestina taklane li ser dahatên petrolî bîtin. Em hemî zanîn ku petrol Şimekekê yan kalayekê aborî ye lê serbar ku karîgeriyên siyasî û emnî û eskerî û nîvdewletî pitir karîgeriyê li ser dikin û renge di navbera şev û rojeka de bi qebarê 50 sadê yan zêdetir jî bayê xwe ji dest bidetin yan her çi nebîtin hinardekirina wê rawestîtin. Herêma Kurdistanê geştiya wê qenaetê nabîtin piştbestinê li ser Yek dergehê dihatî bikin ew jî petrol e. Ev rûke jî Iraqa Federal bê bahane pişka herêmê ji budce û mûçê Kurdistanê ku piyasa û destûr behra herê xelkê Kurdistanê ew herêmê ye qut kiriye yan nadetin. Lewa jî ev rêkar yan jî pêgor ku opşinêdî hikûmeta Herêma Kurdistanê girtîne ber taybet di biyavê kiştûkal û çandinê de eve dê bîte dergehekê diyê dahatî hem bo hikûmetê û hem bo kertê taybet. Bi sedan hezar derfet û derîvên karî dê peyda bin demê hikûmet neşêt xelkekî damezrîntin lê derfetên karî bo xelkekî peyda diketin. Demê neşêt dahatekî rastewxwe ku behra xwe ye ji budca Iraqê wergirîtin dê şêt dahatekî bi rêya hinardekirina serwet û samanê yê xwezayî û sirûştî û çandinê întet nav Kurdistanê de ku caran me ew pare firêt kire ji derve û me hinardekir hawirdekirin zêdetir bû evrûkeyê ji hawirdekirinê em ê rawestîn û berf hinardekirinê çîn. Ev e stratejiyeta durist heme cûrkirina dahatî de. Doktor ev e nerîna hemwelatiyan bû ku dilxweşiya we bû. Ev e layekê babetê me ye wekî dibêjin. Gel hindê gelek cara em dibêjîn yanî naşibît heta mirov malekê xirab ket malekê wêran ketin. Ev di berjewendiya hemwelatiyan de bû, xelkê feqîr, xelkê kêm deramet ku şêtin bi heman bihayê tiştekê sûdekê zêdetir wergirîtin. Lê layekê dî kasibkar in. Gelek cara berî niha me dît berpirs layekî bûn û kesên bispor û kesên ku li babetî dizanîn wekî dibêjin her yekê li awazekê bi xwe dijenî. Berî sê çar rojekan ez di yek ji torên te yên civakî de min postekê te dît hindek pêşniyar te kiribûn derbarê çareserkirina vê babetî ku divêtin hikûmet van tiştan biketin ku da ku mafê kasibkaran jî yê yê parastî bîtin. Hem hikûmeta Herêma Kurdistanê bi kêmî yan zêde heman biryar dan. Ez nabêjim ku ji postê te birîne lê heman hizirkirin bû bijîn, heman çareser bû. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku dema hizir di xelkî û hizir di kasibkaran jî de diketin, dê me çi encam gehînîtin di berdewambûna vê proseyê de? Belê tiştekî zor rewa ye demê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li dîv dengoyê xelkekî biçîtin yan heta mifay ji serbor û stratejiyetê hinek bispor û şareza wergirt tiştekî rewa ye. Ewa hatiye kirin bo erzankirina bihayên nanî Biryar 97%, 98 sedê di berjewendiya xelkê de ye. Çunkî renge du sedê ji xelkê Herêma Kurdistanê yan parêzgeha Duhokê xwedanê samonxana û nanpêjiya bin. Lê 97 sedê, 98 sedê xelkek ew ê nanî dikirîtin. Wate berjewendiya xelkekî de nan erzan bîtin ev tiştekî zor zor mujdebexş bû. Peyamek bû em hemî pê dilxweş kirîn. Lê digel hindê jî nabîtin ku ew texa kêma may jî du sê sedê ji zerarê bikin. Viya bîtin Hawkêşeyek hebîtin berjewendiya her du lal berçav bête wergirtin. Ewa me amaje pê dayî di postê xwe yê sosyal medyayê de cenabê te îşaret pê dayî şeş çareserî me destnîşan kirin bi wê yekê ku balans bête ragirtin di navbera hikûmetê û hewlatiya û xudanê firn û nanpêjiya de sitem li kesekê nebîtin û hemî layek qazanc bîtin. Ya yekê ew e ku bi rastî diviya bîtin hikûmeta Herêma Kurdistanê digel Sepandina biryareka hosa an cêbecêkirina wê layanê dî jî li ber çav wergirîtin. Xala yekê ya bo me destnîşan kirî diya bîtin asankarî di bihayên sotemeniyê de bo xelkê nanpêj an xudanên firn û samonxana bête kirin. Spas bo Xwedê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku bi rêja 50 sedê wekî me bîstî li ser ekranên Kurdistan 24 Hikûmeta Herêma Kurdistanê asankarî kirîne bo dabînkirina xaza şil û dîsanekê jî Rêja 50 sedê ji bihayê elektrîkê û dîsanekê jî kojmekê pareyê di ser bihayên arî yan bi se'reka med'ûm palpiştî bête pêşkêşkirin zêdebarî wekî serê her tonnekê kîsekê arî 50 kîlo wekî diyarî û piştevanî bi xudanên nanpêjî û firna bête dabînkirin. Ev ye ew wextê ku hikûmet li dîvdengê her du la çîtin û ya îsrarê biketin li ser erzankirnê. Çunkî erzankirina nanî destpêka erzankirina gelek tiştê diye û reng e ew dê rengvedaneka erênî hebîtin. Ser paşvezivrîna babetên hela û sanê taveximê eva ku di qonaxê çûyî de giranî nav bazarê peyda bûye. Diktor Kawa Ebdilezîz pisporê aboriyê spas ji Duhokê ku hîn li gel me bûn.